Silêman em dê çi bêjin me emîlê xwe şîr kêm e. Ya di bes bizinê berde ke helekî derexim. Ez ê avê berdimê. Hake pê hesa. Hey mala de kî ve me dibînin? Xwedê me dibînit. Diya ma em çi bikin şûr wisa dixwazit. Selam aleykum. Aleykum esselam. Silêman eva te dikê heram e çi nabe te avê bikî nav şîrî de. Bira gele we dikin. Silêman ez ê tiştekê bijim e eva hîn dikin helal an heram e. Teb'en cihad her kes zanet ev şole heram e. Silêman heke te ew paret heram xwarin dê duayê te qebil in an ne? Teb'en wekî di hedîsê de hatiye em va pare heram bixwin duayê me naqebil in. Cemaet teqwa Xwedê bikin paret heram nexwin. Silêman şolet xwe helal ke da duayê te jî qebîl bin û da Xwedê jî ji te razî bin. Emra hedîsa ser xişê heye. Silêman Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjît, Men xeşşena feleyse mînna. Di rîwayek dî de jî ke heye, Men xeşşe feleyse mînna. Xwedê ji we razî bit em nafiroşin.